Di mijareke din de şêneyên Qamişlo bi merasîmekê cenazeyê sê cangoriyan li goristana Şehîd Delîl Saroxan spartin axê. Endamê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Raperîn Numan bi nasnav Roheyv Şervan û Eyşe Elî bi nasnav Zîlan Ceger di nehê Çileyê de di berxwedana taxa Şêx Meqsûd de şehîd bûn û şervanê Tugaya Qamişlo Rafî El Îsa di encama êrîşeke komên derveyî qanûnê de birîndar bûbû, di neh an jî di nozdeh vê tebaxê de şehîd bû, bi merasîmekê bi heybet hatin oxirkirin. Di merasîmê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê Meclisa Malbatê Şehîdan û YPJ'ê ve hat kirin. Axêveran sersaxê ji malbatê şehîdan re xwestin û soza şopandina riya wan dan. Piştî axaftinan nasnameyên şehîdan hatin xwendin û radestî malbatên wan hatin kirin. Cenazeyê şehîdan di nava dirûşmên Şehîd Namirin û Tilîliyên Dayikan de spartin axê. Ji xwe şehîd ji bo wana em nikarin ti bersivê bidin. Em malbat, em dayik, em gel, em bi şehîdê xwe û şervanê xwe re ne heya roja dawî. Bes ti heqê kesikî li me tune yê. Ev zilm û zora ku li ser Kurda dikin û zarokê me şehîd dixin bîdûn sebeb bîdûn muqabil. Evaya ji wa re ne xêr e. Ne xêr e. Yanî em wek ku dibêjin em we'dê xwe didin û sozê xwe didin ji bo van şehîda. Heta roja dawî û deqa dawî ku kurdek ser niga nemîne em heyf û tola xwe ji kesî re nahêlin. Bera vêna baş zanibin. Ji ber ku me ti heq û mafê kesî nexwarî. Em doza heqê xwe û nasnema xwe kurdî dikin. Em kurd in. Û sê şehîdê xwe nî. Go em tim bi kul û bi hesretê wan in û di cîkî di jî em piştgiriya wan em ê bikin, em ê wana oxir bikin wek dayik. Ji xwe dayikê wan jî hazir bin wele ne hazir bin em ji wan dibin dayik û em ê piştgirina va şehîdê xwe jî bikin ku heya rih di rihê me hebe em ji dû şehîdê xwe venagerin û em vê şoreşê di heya tarîxê di jî bernadin me girtiye em nema berdidin. Zarokê diya rabin wê bê bijî Serok Apo. Û nêzîk û ne dûr divê çareserîkê ji vî serokê me re bîn serokê me bê berdan. Ji ber ku serok ew nama xwe şand. Mirî ji tirbê rakirin. Got gavek pêş di nav tên ji bo serokê me. Û bera nebê bi şehîda wê moralê wa siz bibe. Her em şehîdekî datînin moralê me bêtir xurt dibe ji ber em bi şehîda bi ser dikevin û em ê bi ser jî bikevin û ji xwe wê serkeftin jî a me bê. Û tew dibê ez jinê qebûl nakim. Ew ê cê me jina li her derê jî hebin ne bi kêfa we. Ji ber em xwedî resîd in. Em kurd in û me serî netewandiye. Em ne kurdê berê nim ê niha ne. Em li ber xwe didin wek jin, gi navê me bûyî jin û em ê bi ser kevin û serkeftin a me ye. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bijî serok Apo, bijî serok Apo.